Şehîdên me tekoşîna rêya me ne. Em di serî de silav û rêz, hezkirin, girêdanbûyînên xwe yên bêdawî ji Rêbertî re dişînin. Ev 27 sal e Rêbertî di bin tecrîd, îskencê de ye. Ruxmî wiya jî bi biryardariyekî xurt û bi sebir û kelecan xebatê xwe dimeşîne. Li hember dewletê xwedî seknekî herî xurt e. Bi destpêkirina Banga Aştî û Civaka Demokratîk li her çar parçeyên Kurdistanê li seranserî giştî cîhanê heye astek xebat tên meşandin. Ji bo xwedî li derketina vê bangê çi erkê ku dikeve li ser milê me em amade ne. Wekî heval dizanin em di meha cotmehê de ne. Di nehê cotmehê de komployeke navneteweyî li dijî Rêber Apo dest pê kir. Ev komplo di şexsê Rêber Apo de li dijî Kurdan, li dijî Kurdistanê û Rojhilata Navîn bû. Rêber Apo girtina xwe weke destpêka şerê cîhanê ê sêyemîn bi nav dike. Eger ji nehê cotmeha 1998 em binêrin wê bê dîtin ku bûyerên piştre çawa vê yekê îspat dikin. Ji wê demê de her tişt ser û bin bibû, tiştek wek berê nemabû. Hevsengiya li Rojhilata Navîn hat guhertin, pergala gelek welatan hilweşiya. Dewleta Tirk bi komplo û komplogeran re jî nikarî doza Kurdistanê bitepisîne. Berxwedaniya gel li hember sîstemê û li gel wiya jî tevgera azadiyê xwe hîn xurttir kiriye. Dewleta Tirk û hêzên komploger çiqas ser PKK'ê de çûn, PKK jî ewqas mezin bû. Êdî ji vê saetê û pê ve kes nikare tevgera azadiyê têk bibe. Eger komplo navnetewî be, tekoşîna Kurda jî navnetewî ye. Di encama komploya nehê cotmehê de diyar dibe komploger û dewleta Tirk negihiştin meqseda xwe. Rêbertî ev komplo bala derxist. Niha di asta cîhanî de ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo xebat tên meşandin. Ji ber ku li her li ber çavê giştî cîhanê ye. Yê ku bikaribe di nava civakî de dinyayê bide guhertin û veguhertin mezin bide çêkirin Rêbertî ye. Li ser li ser vî li ser vî esasî wekî ku Rêbertî di peyama xwe ya dîmen de wiha got, Min heya niha ji bo azadiya xwe tiştek nexwestiye. Ji niha û pê ve jî ez ê nexwazim. Got, Hûn ji bo azadiya xwe têbikuşin. Eger hûn azad bin ji xwe ez ê ez ê me ez ê ne bi vî rengî bim. Ji ber ku hûn ne azad in ez li vir im. Em jî wek jinên ciwan xeta ku Zîlan Bêrîtanan ji me re diyar kiriye em ê heya dawî li ser bimeşin û heya ku em azadiya fîzîkî ya Rêbertî nebînin em ê her tim di nava tekoşîn û berxwedaniyê de bin. Bêjî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe, jin jiyan azadî. Bêjî Serok Apo, bêjî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî.